Kek Beyram tu bi xêr hatî. Tu çawa yî baş î? Wer vê derê li vê kamîreyê jî binêre. Bira destê te de bê. Ev demeke me hev nedîtiye. Kek Beyram siyasetmedar û kesayetiyekî naskirî yê Kurdistanê ye. Bi rastî peyama Kek Beyram girîng e. Tu çawa dibînî Kek Beyram? Çawa ye ev tişt? Peyama min a ewil ev e. Xelkê me ser piya ye. Newroz xelkê me ser piya ye. Newroz bû piştevaniya hevbendiya hevkariya bi xelkê me Rojavayê Kurdistanê. Xelkê me Rojavayê Kurdistanê di ber me da me hemiya da gelekî êşiyane xizmeta hemî perçeyê Kurdistanê kirine. Şikir îro êdî dora dîrokî hate ser wan ku ew bigihin azadiyê û li ser axa pîroz, li ser axa xwe xwe bi xwe îdare bikin. Wekî were vê derkê. Diaspora dikare çi bike kek Beyram? Diaspora vê tiştî dike. Niha diaspora Îro hemî li ser piyan e. Îro serê sibê wextê ku em gihiştine vê derê hemî Kurd bi alayê Kurdistanê di ser trombilê xwe dieliqandin û ber bi qadê ve dihatin. Ev ya peyamekî ye ji Almanya re, ev ya peyamekî ye ji Ewropa re, ev ya peyamekî ye ji cîhanê re, ev ya peyamekî ye ji hemî xelkên Vî welatê Ewropa de dijîn peyameke ji wan re ku em xelkê em miletêkin ser axa xwe ne, me gelekî şehîd dane, me gelekî xwîna xwe rijandiye lê em îro êdî derketine ser qada dîrokî û dê dewletbûn xwe xwe bi xwe îdarekirin bi zimanê xwe, bi kultura xwe, bi çanda xwe li ser axa me Mafê me ye, mafêkê me yê rewa ye û divê em bigihin wê mafê xwe û dîrok êdî gihiştiye wê noqteyê. Kek Bayram, destûrek li Sûriyê çêkirin destûr. Tu siyasetmedarê ez ê pirseke siyasî ji te bikim. Min destûr dît bi rastî, te jî agadarî wê destûrê. Behsa Kurdan nake. Kurd dîsa li gor vê destûrê dîsa Kurd hatine înkarkirin. Lê divê Kurd çi bikin ji bo ku mafê xwe destûrê de yanî bi cî bikin? Niha tecrûbekê me yê dîrokî heye li Başûrê Kurdistanê û Iraqê re. Kurd li wê derê yekrêz bûn, yekhelwest bûn. Eniya Kurdistanî, Cebha Kurdistanî hebû, bi hev re çûne Bexdayê, şiklê federaliyê dane Iraqê û mafê federal xwe bi xwe îdarekirinê li Herêma Kurdistanê bi dest xistin. Îro îro divê ev tişt li rojavayê welatê me jî dubare bibe. Hemû Kurdên, hemû Kurd, hemû hêzên hêzên me yê bi hev re em Gerekî bi hev re yek helwest bin, yek rêz bin û bi heyetekî, bi nûneriyekî hevbeş herine Şamê û di Şamê de federaliyê bi Şamê bidine qebûlkirin û mafê xwe rêvebiriyê, mafê xwe rêvebiriyê, mafê federalî, herêma federal em divê li wê derê vêca bigihînin û Îro îro em ji 91 û 2050 bi xurttir in, dinya bi alîkariya me dike, dinya îro wê derî li ber me vekiriye û em divê ji vê yekê îstîfade bikin û li rojavayê welatê xwe bigihîn mafê xwe. Nakokî di navbera hinek aliyên siyasî de hene, ez dibêjim hêdî hêdî ew nak hebûn yanî ew nakokî jî Weke hemû partiyên din yên siyasî divê ew nakokî zêde nemînin tê bêjin. Belê, em xeberê mizgîniyê ji wê derê jî dibîsin ku li hev roniştine, lihevkirin lihev kirine û dê em hêvîdar in bi taybet wextê ku ez bang û daxwaziyê û da û pêşwaziyên cenabê Serok Mesûd Barzanî ez dibînim hûn Hundirê min rehet dibe, rihê min rehet dibe ku dê hêzên Kurdî li rojavayê welatê me jî yekrez bin, yekhelwest bin û bi. Heyetekî hevbeş her neşamê li ser masê ronî kir. Girîng e ev camêrekî ev ser pakêta çokolata çêkiribû ji me re aniye. Ev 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 ya destpêka yekhelwestiyê ye. Ev ev wêne destpêka yekhelwestiyê ye, destpêka yekrêziyê ye. Ev ê wêneyê vê netîcê da. Ev netîce, netîca netîca vê wêneyê ye ev. Gelekî spas kek Beyram. Mala te ava, te here bî. Zor zor spas. Bijî.